Dem baş xwendekarên me hêja û delal. Ez hêvî dikim hûn hemî baş bin. Me berê wana derxistinê birbû. Me ji we re got em çawa em hêmaya eksê lê tiştên derxistî dikin jixwe bikaranîna derxistinê li ser kêmkirinê ye. Me ku derxistina li rex hev birbû, îro jî em ê derxistina li bin hev bibin. Hêmaya derxistinê li cem me ev e û em werin xêzika derxistina li bin hev jî eynî wek ya komkirinê ye lê vê carê derxistin. Bi vî rengî em çê dikin ev na tê ji dêla yeksan û ji xwe hêmaya wî nakê dîsanê eynî wê ye. Li vê derê em ê werin mînaka li ser bibin bi rêya hin tişta re. Li vir ev hinek pirtik in li cem me meyzênin li bin hev in. Çend li cem me ne em ê werin meyzênin yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Heft li cem me ne. Niha ku em werin em sê pirtika ji wana derxin. Me got wextê em bixwazin tiştina derxin em hêmaya êksê lê dixin. Meyzênin. Bi vî rengî ev yek me jê xîş kir xwe me got heft pirtik in derxistin em ê meyzênin ka em ê çenda jê bikujin yek du sê çar pênc şeş heft heft li cem me ne em ê sêya jê derxin. Yek, du, ev jî sê. Ev me hêmaya êksê me li sê pirtika xist. Meyzênin li vê derê em ê deynin heft derxistin yan jî kêmek sê. Li vir em ê yeksan jî yan jî em ê bixwazin em encamê derxin me got em ê bi xêza xwe çê bikin. Li vir yek, du, sê me jê kuştin em ba her sêka Em jê derdixin. Li cem me çend dimînin ji heft pirtika? Yek, du, sê, çar. Çend li cem me man li vê derê? Mana çar. Encama wî na çar e. Heft derxistin sê li cem me çiqas e? Dibe çar. Li vir jî zarokno werin bala xwe bidinê de ev li cem me hin gul in. Çend gul li cem me hene bi giştî em wa bihijmêrin. Gulê li cem me yek, du, sê, çar, pênc. Çend gul li cem me ne? Pênc gul li cem me hene. Pênc derxistin. Em werin em çend gula ji wanê em derxin. Em ê du gula jê derxin. Yek, ev me hêmaya eksê me li cem vê gulê xist em vê gulê jê derdixin. Ev jî do. Ev me du gul jê derxistin. Em va herduka em ê jê derxin. Ha li vê derê em ê çi deynin li vir? Pênc derxistin. Do. Yeksan. Niha li vir ev wextê me ev herdu gul me jê rakirin yan jî me ji nav va koma gula derxistin. Li cem me çend dimînin? Em va herdu gula em ê jê derxin li vir. Yê mayî gulê mayî çend li cem me dimînin? Yek, du, sê. Sê gul li vê derê li cem me dimînin. Niha pênc derxistin do yeksan çiqas e? Sê ye. Me got ev dîsanê derxistin li derxistina li cem me vê carê derxistina li bin hev. Berê em bêjin wextê ku me deynabana derxistina li rex hev em li ser va gula çêbikin em ê çawa çêbikin me got pêncin na pênc gulin giştî derxistin em li rex hêmaya derxistinê em li rex hejmara xwe em hejmara xwe ya giştî em dinivîsin û hejmara gulên ku em jê derdixin jî em li rex dîsanê hêmaya derxistinê derdixin li vir pênc derxistin do yeksan jî em di nefsê Xêzê de eynî xêzê em li rex wa dinivîsin û encama wê jî bi me re derket sê em dimeyzênin ev hemî hejmara giştî û hejmara ku em jê derdixin û encama wê û hêmaya derxistinê û yeksanbûnê hemî li rex hev e ji bo wê em dibêjin ku derxistina li rex hev û ev jî ev li bin hev in em dibêjin derxistina li bin hev. Niha wekî girîftarî jî zarok no ez ê mînakekê ez ê ji we re şîrove bikim. Li vê derê em dikarin bêjin Dîlanê. Dîlanê zarokeke weke we xweşike li cem me heye. Çend pempemok bi Dîlanê re ne? Meyzênin yek, du, sê, çar. Çar pimpimok bi Dîlanê re ne. Niha ev hejmara pimpimokê giştî li cem me çiqas e? Çar. Niha Dîlanê dema ku çû bûalîst zarokno yek ji ve her çar pimpimokê hanê destê wê de teqiya. Bala xwe bidinê de. Ev pimpimoka hanê. Bi dîlanê re teqiya. Li vê derê ev pumpumok meyzênin teqiha me deyna alîkekî. Li vir çend pumpumok di distê dîlanê de man li vê derê em ê bixin çar derxistin yek. Li vir çend pumpumok di destê dîlanê de dimînin ji her çara yek çûn hemê wa bihijmêrin yek, du, sê. Çend pumpumok man li cem me? Sê pumpumok li cem me dimînin. Ev derxistina li bin hev e. Niha dema ku em werin em hejmarekê ji heman hejmarê derxin wê çi encam bi me re derkeve? Sifir. Ev çawa? Ez ê bêjim li vê derê em ê ser dîsanê li ser pumpimoka em ê bihêlin mînaka xwe. Li vir ev mînaka hinê li cem me xilas. Em werin li vir zarokno sê pumpumok li cem min hebin. Ez bêjim sê derxistin. Ez va her sê pumpumoka jî mêzênim biteqênim. Ev her sê pumpumok dema min teqandin li vir çend bi destê min dema tiştek namîne sê derxistin dema ez her sêka jê bikujim yan jî ez jê derxim dema ku min sê ji sêya birin sêya ji nav her sêka min derxistin çend pumpumok li cem min ma tiştek nema destê min ma vale vê çaxê encama wê na sifir e. Em ê bêjin li vê derê wekî têbînî dema ku em ji hejmarekê heman hejmarê derxin wê encam bibe sifir yanî Me sê derxistin sê kir, sê pumpumok di destê min de bûn. Her sê me teqandin çend wê li cem me bimîne, me her sê ji nav wa derxistin wê çend li cem me bimînin, encama wê na sifir wê derkeve. Têbînîkeke dî jî zarok ne dema ku em ji hejmarekê sifirê derxin wê encam heman hejmar bimîne. Mînak ez ê bêjim. Sê derxistin sifir. Wê çiqas li cem min bimînê? Ev sê pênûs li cem min in. Na? Ev sê pênûs in. Dema ku ez bêjim di destê min de na. Sê derxistin sifir yanî ez bêjim tiştekî ez jê naderxim. Wê çiqas li cem min bimînê dîsanî her sê pênûsê min mana di destê min de ji ber ku sifir berî niha jî me gotiye we Ji xwe di komkirinê de jî me got bê bandor e û niha di vir de jî di derxistinê de em ê bêjin dema ku ez ji va her sê hejmara sifir ez derxim yanî tiştekî jê nabim wê çend pênûs li cem min bimînin wê dîsanê sê bimînin encama min wê bibe wê bimîne sê. Li vir sê derxistin sifir encama wê çiqas e? Sifir e. Ev wekî di têbîniya. Ya yekê me got dema em ji hejmarekê heman hejmarê derxin encama wê sifir e û dema ku em ji hejmarekê sifir derxin bibûrin li vê derê ne sifir e. Sê derxistin sifir me got sê ye. Dema ku em ji hejmarekê sifirê derxin wê encam bimîne hejmar. Nefsê eynî hejmarê. Niha li vir me got sê derxistin sifir sê. Niha em werin hîndarî rûpela 65 em hîndariyê xwe çareser bikin. Pirsa yekê Pirsa yekê em werin wêne yê şûşeyê şîrin li cem me çêkirina. Ya yekê dibêje em valehiyan dagirin. Pirsa ew pirsa yekê çend beş li cem me hene? Sê beş in. Beşa yekê dibêje bi giştî çend şûşe hene? Em werin meyzênin va şûşeyê li cem me em bihijmêrin bi hev dû re. Çend li cem me hene? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Bi giştî şeş şûşe li cem me hene. Em ê di beşê yekê pirsa yekê de em ê di valehiyê de em ê deynin şeş. Beşê dua çi ji me dixwaze dibêje çend şûşeyên ketî hene. Li vê derê mêzênin şeş şûşe ne. Li vir çend ji wan kê ketine? Yek, du. Du şûşe li cem me ketine. Em ê di valehiya dua de deynin do. Beşa sêya ji pirsê dibêje çê dibêje çend şûşe mana. Dema ku em werin wa bihijmêrin şûşeyê şipiya jî em ê meyzênin yek, du, sê, çar li vê derê çar şûşe ne. Wekî dî li vir ji bilî vana karanîna derxistinê li cem me çê em ê çê bikin li vir em ê bêjin şeş. Derxistin do yeksan çiqas li cem me dimînê? Dimînin çar. Pirsa doa jî zarok no dibêje em encamên bikaranînan derxin. Bikaranîna derxistinê hinek li cem me hene pirsa. Dua em ê wan jî çêbikin. Ya yekê neh derxistin do. Pênc derxistin yek. Heft derxistin sê. Şeş derxistin çar. Em werin li vê derê em dikarin ser teliyê destê xwe jî çêbikin. Li vê derê neh derxistin do. Em werin teliyê destê xwe em çêbikin neh li cem me hene. Em doa jê derxin li cem me çend dimînin? Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Wê li vir li cem me encama wê çiqas derkeve? Neh derxistin do encama wê heft e. Pênc, derxistin, yek. Em yekê jê rakin wê çend li cem me bimînin? Yek, do, sê, çar. Li vir yek, pênc derxistin yek, çar. Ya dî heft derxistin sê. Li cem me heft, em sêya jê bikujin, yek, do, sê em rakin, yek, do, sê, çar. Çar li cem me dimîne. Heft derxistin sê. Çar. Ya dî şeş derxistin çar, şeş li cem me hene. Em çara jê derxin wê çend li cem me dimînin? Di do dimînin. Li vê derê şeş derxistin çar, do. Pirsa sêya dibêje bi mizgînê re sê hirmî hene. Ev ya sêya bi mizgînê re dibêje bi giştî sê hirmî hene. Yek da hevala xwe em ê yekê jê derxin. Sê derxistin yek. Sê pê re bûn destpêkê. Yek da hevala xwe çend dimînin li vir? Yek, du. Li vê derê di hirmî bi mizgînê re dimînin. Mizgînê yeke weke we qenc bû. Sê pê re bûn yek jê da hevala xwe. Bi vî awayî zarok no wana me bi dawî dibe heta wana kediye û mên di xêr û xweşiyê.